Navê min Emîne ye. Em bi xwe miletê Efrînê ne. Em koçberî Şehba bûne. Em ji Efrînê nahiyê Şiyê ne gundê Onqelê. Ez ji berê de hîn li gund ez wek rêveberiyê komînê bûm û piştî em koçber bûn tedî 58 ro dewleta Tirk êrişî ser me kir. Em koçberî Şehba bûn. Piştî em koçberî Şehba bûn, me li vê derê em bi xwe bi xwe em rabûn wek milet, wek miletê Efrînê, taybet jinê li Efrînê. Em li hevde top bûn, me sîstemek ava kir, sîstemê komîna, mecalisa, dera. Em hatin nahiya Ehdas, gundê Ehdas. Heşt komîn me ava kirin. Yek jî vê komînê me. Komînê me bi xwe navê xwe komînê Siyê Ehdas Şehîd Egîd. Ez wek jinê Efrînê ana ku li vê derê rêvebirtiyê vê komînê dikim. Dew du jin endamê komînê, dew du jin û dew yek mêr endamê komînê. Û tev hevserokê komînê ez û hevalê xwe va em teqrîben 260 mal em îdare dikin. Astengê em dikişînin yanî mileteke tu razî nerazî yanî tê astengiya li hember vî miletî bikişînî. Hinê werin heye, hinê werin bê tune ye, hinê heye av e, me'ûnê ye, îhtiyacê vî miletî ye. Mesela însanên nav me de zêde me'dûm hene. Em me'dûmê xwe, me'dûmînê xwe jî em bi xwe re îdare dikin. Em wek komîn, wek vê civakê yanî destê civakê jî bi me re tê de heye di vê komînê de. Piştî yanî 24 endam, 25 endam wek miletê bi derê ji taxê me de hew jî bi me re dibin alîkar. Em hevdê îdare dikin. Mehê cakê me'ûnê tê. Em li vî miletî em bela dikin. Aîle bi aîle. Te got milet goçber bû, şerek di nav dewletekê de çêbû, tu razî nerazî yanî fewdakê çêbibe. Bes heta em kanin em wek hevrêvebirê komînê û endamê di komînê em bi hevdil re îdare alîkar dibin. Em vê mesele dige fewda çêdibe em li pîşê dibin ew yanî em hil dikin. Yanî aîlen radibin hevdu manê qeçko. Meselen manê hewşo, manê rêkê, manê ew ê lijnê me yê silhetê li vê derê heye. Tebe me dibin alîkar, em dan wê meselino hil dikin. Ê hevalên me çandê, çandek jî li vê derê ava bû. Çanda me berê de yanê heye. Em çandê xwe ji bîr nakin. Hevalên me çandê jî hene, hew jî dewrê xwe tê de dilîzin. Lijnê me şiûnê îctîmaî ew jî ser Îxasê dest kirin. Çi tişt were yanî evalê me em vê re dibin alîkar bela dibe. Ê belediyê tê, belediyê jî avê bela dike. Lijnê me bi xedemî jî heye, ew jî vê re dibe alîkar. Jine vê mileta elimî sîstemkê sibe bi sibe avê kê nemabê ê werin komînê navê xwe yaz dikin. Em navî wan dibin û reqemê malê wan dibin. Her nîv saetê, her rib saetê miraqibê avê li ser derektorê bi tev şofêr heye. Tev şofêr heye ê werê bê navna ser werexkê yazikê bibe herê sîtêrê avê werê ê doxre bibe herê pîşê xwe yê qapî reqemê malê heye nav heye îhtiyacê xwe bi çiqo av heye bela dikê. Ê wekî din meselen dermên tînin. Dermên lijnê me yê belediyê tînê tê. Em vê re dibin alîkar, mal bi mal, cade bi cade em digerin, em dermên jê direşînin. Milet yanê tu em bibin dilê xwe bibirînin. Yanê em çiqo xwestekê pêk yanê xwestekê milet pêk wînin. Dîsa miletê me yê Efrînê koçber e, dilê xwe bibirîne, çavê xwe ne li tiştekî Keskî ye. Çavê xwe li dû vê rêxistinê ye û çavê xwe li rêka Efrînê ye.